Ankara divan rojên dawî da mêvandariya tizbîfiroşan dike. Li gelek şarên Tirkiye û Sûriyê tizbîfiroş di mîhrîcana tizbiyan da hatin bahev. Bi hezaran tizbî li gorî taybetî û bihayên xwe li ser mêzan hatine raxistin. Her der bi rengên tizbiyan wek baxçeyekî gulan û keskesoreka rengîn dixuye. Hezkerên tizbiya di nav vê mîhrîcanê de dema aram dibin, firoşkar û hosteyên tizbiyan jî bi müşteriya geç dibin. Yaklaşık 15 yıldır tesbih. Nêzîkî 15 salin bi karên tizbiyan re eleqedarim. Ez leşkerekî kebnim. Dema min dest ji karê leşkerî berda bi vî karî re eleqedar bûm. Di vê pêşangehê de hûn dikarin her cure tizbî bibînin. Tizbiyên kehrîbar, kehrîbarê agir, kehrîbarê şidandî, kehrîbarê dilop û katalîn. Hem ji deveran hevaltên vê derê, hem jî yên Enqerê tizbiyên xwe di vê qehwexaneya Enqereya tizbiyan da şanî dostên tizbiyan dikin. Dibe ku her libê tizbiyê di bendra derbas bibe, lê cewherê her tizbiyê li gorî maddê xwe taybetêkî dihewîne. Bihayê wan jî cûr bi cûr e. Ji 100 lîrayê heta 5000 lîrayê jî tizbî di vê pêşengehê da têne firotin. Geldi Suriyeli. Ji Sûriye hatîme 5 sala li virim û tizbî firoşim. Li Enqerê kargeha min heye. Hezkerê tizbiyan dema tizbî didin destê xwe. Sengên tizbiyan jî baş dizanin. Yekû tizbî dikşîne, yekû temaşe dike, yekû wek bazara meyweyan da digere. Hemû kes di nav vê pêşengeha tizbiyan da govên digirin. Mehmet Ali Alkan jî ji şarê Edenê hatiye û dezgehê tizbiya vekiriye. Hûn jî dizanin her serê mehê di hefteya yekemîn da li vê derê bazara mehaneya tizbiyan tê saz kirin. Ji hemû bajaran tên li Enqerê kom dibin. Di pêşangehê da li gorî her budceyê tizbî hene. Ev tizbîne bi tevahî bi dest hatine çêkirin. Her tizbî li gorî libê xwe na, li gorî cewherê xwe qîmetekê digire. Di vê pêşengehê da jî tizbiyên ku têne pêşandayîn her yek kualiteka wî heye. Çi tizbî çi ye? Naverok û nîrxê wî jî herî zêde hezker û sengzanên tizbiyan baştir dizanin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.